Ji İrfan Amîda vê carê pirtûka çîrokan dînolog hat. Nivîskar İrfan Amîda vê carê bi pirtûkek çîrokan li pêşberî xwendevanan e. Nivîskar İrfan Amîda wekî helbestvan hat nasîn. Berê ku pirtûka wî ya pêşiya helbestan dîmenên derizî derkeve, wî gelek nivîs jî nivîsîbûn. Lê bi vê re û piştî vê pirtûkê jî gelek helbest nivîsîn. Dûre roman nivîsîn. Lê heta niha pirtûkê ku ya çîrokan derneketibû. Ev ya yekem e. Niha vê pirtûkê pirtûka ku navê dînolog lê kiriye di vî warê de jî berhema xwe pêşkêş kir. Pirtûka ku ji weşanên lîst derketiye ji 64 rûpelan pêk tê. Tehsîn bera wî li ser dînolog wisa gotiye. Dînolog metneke sade ye. Wê xwîner di dînologa İrfan Amîda de pêrgî zemîneke razber bê ku bi panoramaya xwe ya xweser miroz fikirîne. Belkî jî zemîn bi goşt û hestiye. Lê ew û zeman li hev neguncin. Zeman ku ji xwe re zemîneke dibîne diherike. Carna ji bi giraniya xwe bi zemînê ve dizeliqe. Di dînologê de perê caran zeman ji xwe re zemînekî nabîne û kevin dibe. Duwerime genî dibe. Nuwazeyê ev berhem. Parçek ji pirtûkê. Kesekî ne ji rêzê. Serboriyê cihlê teng kiriye. Belkî rijikek di dest de be wê xelekekî xêz bike û xwe tê de veşêre leheng. Tune paronayekî bê qisûr. Dayekî bi tena serê xwe. Li parzemîneke neewle. Di bêdengekê risasî de vedkişe mala xwe. Tê digêje ku berhengariyek hebe. Tê digêje ku berhengariyek hebe. Ew jî danîna sînoran e. Lê li ku dînolog İrfan Amîda weşanê lîst çîrok 2026 64 rûpel.